ام جی زیاتر لسر و سردانی را دوستن میوانه که منج آمده هیا برز سرحات ارنکو پرلمانتار دم پارتیه کاک سرحات دم باش سپاسون میوانه رو داوینه دم باش ایوار باش هون گلکی بخیر هاتن هون و جوینا ایرو چاواد نرخینن بدلی وابو یا براستی یعنی ام ده هر دمی ده دویجن یعنی گوتن و کریار دستلاتاری یا نونر دستلاتاری یا جبوی کن نوک هفن دوی واری دا ام یعنی ناراض بنا کنشاندن یا کدنه یعنی گوتن نومان kurtulmuş erinی بو یعنی دواره زمان زگماکی دا وک گوت زمان زگماکی وک شیر دایکا حلالن راست اویا هر دمی تنین زمان وی erinی بو براستی سردانا شارداریا باجار مازن آمده اوجی براستی هم گرینگی ددنه که لی ام دویژن یعنی ادی یعنی جگوتنا وداتر ام بچن یعنی د پراتیکی داجی اف گوتن د پراتیکی داج جی خوب وینه وک زمان دای بحث زمان دای دکن اره تشتک گلک ارینیه لید آلی دنه داجی komisyon da vek seroke parlamentoy numan kurtulmuş biraz numan kurtulmuş neşt dayık bir zamanı koyup zamanı kurdi bağıkfe yani jiboyu em dövejin ere gava kurten Ahmet'e gava ku serdana saziyen mediken gava da akfen li zaningaha li kada li her deri da akfen bahsa zaman diken bahsa mafê Kurdan diken bahsa adaleti demokrasiye diken evane eriniye tiştek başe em navejin ne başe li em dövejin indi ev gotin jiboy Kurda em wek zamanı bejin zikeme tere jivan gotinar em dövejin indi de pratike da wek gava vejin de pratike da vana nişan beden yasa der bexin yani tane gotin ne basa başa eriniye ve ne beş کاک سرحات هون جی پرلمانتارن لو ماز دخوازم ویجو بپرسم لناوا پرلمانتوی ده دبن بانه و آواهیه ده تقاوين جدي بربياسايا كبفي آواي هاتية آويت النقاش جدي لكوميسيوني تيكرن للسرفي بابته براستی yani وek hunci dizanin yani bence tevakı da komisyon ava bu bence şey tevakı hatta naha li komisyonu tene sazi dezgeh sivil gelek kes yani hukuknas vek endeziyar rojnemevan hemî hatin godar kirin kesê ku nat godar kirin nema naha em vejin indi godar kirin basa dema beşa diyemin ev beşa diyemin jî indi derbas bûyîna hêla qada hukukê em dibêjin hinek di ser hinek mijara yasa bên derxistin lê bi rastî yani ev ya derengî dikeve wek mijarekî jî dîsa wek zimanê Kurdî ye zimanê zikmakî ye yani gav dinê jî me got zimanê zikmakî niha li parlamentoyê qedexe ye em nikarin hevokekî bînin ziman lê yani ev ya tiştek baş e îro ser malpera meclisê bi rastî ev yani hevokek helbest hat parvekirin ev ya baş e ev ya eriniye lê meclisê dema ku em biaxivin ev ya qedexe ji bo wê em dibêjin ev komisyon indi misyona xwe bîne cî misyona wî çi ye di yani godarkirin xilas indi yasa bên derxistin yasa jî ji bo wek لێ هۆ نابینن ser çend medin کاک سەرهات ji bo pirsa zimanê dayîkê pişre mêharin ser mijarên din jî hûn nabînin yanî parvekirina li ser rûpelaya meclisê ya perlemanê wekî din jî ev axaftina Numan Kurtulmuş li Amedê ev destpêkek bi ji bo pirsên û gavên yasayî bo zimanê zikmakî ez hêvîdarim ku bibe destpêk yani îro li Amedê yani go zimanê Kurdî zimanê zikmakî wek şîrê dayîkê helal e ji bo ku ev pirsgirêka Kurda bê çareserkirin wek behsa zimanê Kurdî behsa zimanê zikmakî kir ez hêvîdarim ku viya ve di komisyonê jî li parlamentoyê jî
ji bo yani bingeha çareserkirini yani ji bo çareserkirini bive bingeheket باش ez yani em dibêjin em hêvîdarin ku Baş. vî awayî devam bikin li komisyonê jî bi vî awayî yani nêzîkatiya wan bi vî awayî ve nêzîkatiya zimanê zîkmakî, zimanê dayîkî, zimanê Kurdî jî bi vî awayî bînin komisyonê bikin nîqaşê û derbarê vîya da jî yasa bê derxistin zimanê Kurdî ve zimanê fermî li her saziyê dewletê bikar bînin eviya em her tim tînin ziman lê em ji bo wî dibêjin gotin îndî têrî nake باشه pratik kiryar jî lazim e باشه تشتكي دن تقول كو كوميسيون جهداريا همو آليين پەیوەندیدار کریە ئێدی کەسەمایە گوهدارینەکە لێ تشتێکی دن هەیە هەن وەکەدەم پارتی بەشەک ژ پەرلەمانتارێن وەژی هەفدیتنا vê کۆمیسیۆنê gel ئۆجەلان bi giring dibînin hûn dibêjin pêwîst e ku ev komîsyon guhdariya ئۆجەلان jî bike. Serokê giştî Yehuda parê pêşniyazek heye. Pêşniyar dike ku dibêje ne hewce ye endamên komîsyonê biçin îmreliyê û dikarin bi rêka online li ئۆجەلان guhdarî bikin. Hûn weke dem partî çi bersiv li cemo heye li ser vê pêşniyarê? Ya ez viya bêjim yani ne tenê li Kurdistanê li Tirkiye şer û pevçûn qewmiye li dinyayê gelek qewmiye li Kolombiyayê li Afrikayê wek em dibêjin li İrlandayê wek li Filîpînler li hemî dera ev pevçûn û şer qewmiye lê dewlet bi kêra hevdîtin pêkaniye kê muhatap qebûl kiriye dîsa fermandarê artêşa mesela Moro kabul kiriye. Gerîlayê farkê, fermandarê gerîlayê farkê muhatap kabul kiriye. Bi wan re hevdîtin pêkaniye, bi wan re pirsgirêka xwe çareser kiriye. Ji bo wî em jî dibêjin ev şer wek li nav Kurda, nav PKK û dewletê da derketiye qewmiye ê serokê vê PKK kî ye? Birêz Öcalan e. Biryara vê pêvajoyê kî daye? Birêz Öcalan daye. Birêz Öcalan 40 sal e dest bi vê şerê çekdarî kiriye. Îro dibêje îndî şerê çekdar, şûne şerê çekdarî em siyasete demokratîk dixwazin, em şer naxwazin. Yani muhatap Birêz Öcalan e. Ev pirsgirêka Kurd sed salî ye û warê ekonomiyê, warê siyasî, warê çandî yani tekidî wî heye. Bi kêra wê çareser bibe? Tu muhatap kabul nekîtin, nerê pêra hevdîtin pêk neynî. Ez viya mînak bêjim li parlamentoya yasa derket. Wê endawî kê biryara ew bide? Çekberdayînê ji PKK re bêje gelo evê mesela li parlamentoyê jî bê çareserkirin ferma herin welat tevî siyaseta demokratîk bibin. Ew ê kê vî biryarî bide? Wê Birêz Öcalan be em ji bo wî dibêjin muhatebê siyasî ew e. Bire devlet komisyon her Birêz Öcalan da vê pêvajiyê vê meselê parve bike hevdîtin pêk bîne ji bo ku ev pêvajo bigê encamek baş ku hûn nivî bêlen hûn muhatap kabul nekin li dünyayê gelek hatiye ceribandin. Ca hûn razî ne şêwaza guhdarîkirina li Öcalan eger rûbirû nebe jî li îmreliyê bi rêka online be deng û reng? Ez ser kesete xwe vejin ev viya nerast ez kabul dikim ne mümkün e yani viya nerast e ji bo çi nerast e lazim e ku rûbirû vê pirsgirêka sed salî bê nîqaşkirin heta neyê nîqaşkirin ev mesele çareser nabe wek müzakere li dünyayê jî bi çawayî hatiye ceribandin müzakere di alîne ser masayê her duy müzakerecî jî wek hevin. Bi vê awa yek aliyê müzakerecî yek aktörê ku vê pirsgirêka çareser bike yek di mezel de di hücrê de nikare xwe bigihîne ti kesî alî dinê de devlet û desthilatdarî bi her kesî re nîqaş dike nêrînê xwe tîne ziman ya jî bi her kesî re dicive vê awayî ev mesele çareser nabe em dibêjin. Lazim e ku rûbirû bi muhatap re bi aktör re Birêz Öcalan re vê pêvajoyê nîqaş bikin ne tenê carkê bi rastî komisyon here jî dîsa ev hevdîtin daimî devam bike
پیکوره اکادمیسین حقوقناس سیاستمدار هر تیم هرن هفدیتم پیک بینن که و اف پیواجو باشتر بگه انجامه کی یا که هون ویا و محاطبیت قبول نکن به دعای عالی دنجی از ویجی ویجم یعنی دسترو هوا نها بله. yani hevdîtina birêz o carana pêk were eviya tê wê wateyê ku di dîroka Kurdan da devlet desthilatdar ti carî wek bi siyaset yani temsilciyê nûnerê siyasetê bi Kurdan re hevdîtin pêk nanîne. Wek yani bürokratê ewlehiyê bi ser wan bi Kurdan re ketine têkiliyê lê ti car bi işte wezaretê bi serokkomar ti carî bi Kurdanan têkilî pêk nanîne. Eviye ji bo wî jî yani merheleyek astek konexek gelek giring e ku viya pêk were ez bawerim yani konexê dinê jî gavê dinê jî ew ê bir rehettir bînin cî û ev pêvajo bige encamekî. Eviye ji bo wî jî wathedar e yani. بله از گلک اسپاسیا تذکم برز سرهات ارن پرلمانتار دم پارتیه ج آمده باکور کردستان تو میوانه ما بوی تو گلکی بخیر هاتی اسپاس کم گلک زور سپاس شب باش